Proje GAP wek berdewama bername islahata şerqetê xuyanê. Dîroka pêkanî navê projeyê digêje dema Mustafa Kemal. Lê şert û mercên vê demê pêkane nîn bûn. Proje di sala 1977 da hat plankirin. Lêbelê destpêkirina wê bi desthilatdariya Özal ve kete meriyet. Bi avbendên ango bendavên ku di nav projeyê GAPê de cih digirin, dixwazin demografiya Kurdistanê biguherînin û herêmê bikin qada şer. Li ser vê yekê hêdî destpêka projeyê de hatibû eşkerekirin ku 2 milyon û 500 hezar kes wê ji axa xwe dûr bikevin. Lê heya niha bi tevahî 6 milyon kes cih guher û 4 milyonê wî jî ji Kurdistanê çûn bajarên Tirkiyeyê welatên Avrupayê. Di serî de çemê Firatê wek navend hatibû diyarkirin û ji xwe li xerpetê avbenda Kebanê berê hatibû çêkirin. Gelek gund, zevî, bax, bostan dibin avbenda Kebanê de hatibûn hêştin. Bi vê avbendê êdî desteseriya ava çemên Kurdistanê dest pê kirin. Jeniyên ku gund û zeviyên wan dibin avê de man, neçar bûn ku koçê bajaran bikin. Di nav sînorên projeyê de bajarên Semsûr, Elî, Amed, Dîlok, Kilis, Mêrdîn, Sêrt, Riha, Şirnex cî digirin. Ev bajar bi tevahî 75,358 kilometre ne. Sînorê wan bi bajarên Rojhilat û Başûrê Kurdistanê re heye. GAP di Tirkiyeyê de yekemîn, di dinyayê de heştemîn proje herî mezin e. Dewletê di destpêkê de ji bo projeyê 32 milyar dolar veqetan. Bi reklam û nûçeyên dewlet tim hewl dide ku hişê gel de ji bo projeyê GAPê nêrînên êrînê ava bike. Lê di esasê xwe de projeyê GAPê ji bo Bakurê Kurdistanê bê mirov werhêştin hatiye avakirin. Bi projeyê GAPê çandinî û sevalkariya Kurdan ketibin xeterê. Êdî Kurdê di nav sînorê projeyê GAPê de ne dikarin debara xwe bikin, ne jî dikarin kar û barekî din bibînin. Ji ber neçariyê koçê bajarên din dikin. Bi valabûna gundan dewlet rihetir operasyonên xwe leşkerî pêktîne û xwezaya Kurdistanê talan dike. Ji aliyê din ve Kurdên ku neçar dibînin û koçê bajaran dikin, êdî ji bo pergala kapitalîst dibin karkerên erzan. Dewleta Tirkiyeyê ji salên 2000 vir ve zeviyên Kurdistanê yên di nav projeyê GAPê de difroşe cihû, İngiliz, Amerîkî û Almanan. Di lêkolînan de tê diyarkirin ku li herêmê ji sedî sî erdê çandiniyê firotine karsazên wan dewletên ku me rêz kir. Di navbera Dicle û Firatê de 2235 kilometre rûbar, 6481 hektar deryeçe û 129987 hektar avbend hene. Bi projeyê ve tê hedefkirin ku 200,000 hektar pergala avê û avdiniyê çêbikin. Ji ber ku her diçe herîm vala dibe û dewlet bi çekên leşkerî operasyonan dike, ax, av û hewa qirêj dibe. Ji ber vê qirêjiyê her sal bi hezaran ajal telef dibin. Flora û fauna wan jî dikevin bin xeterê. Bi projeyê nebata endemîk ya Tifuliyum batmanicum ya ku tenê li Heskêfê dihat dîtin tunebû. Darên fistiqan yêke de 1000 salên yeşîyenên helfetê dibin ava birêcikê de man. Masiyên bi derzî, masiyên bi simbêl û masiyên maya yên ku di ava Firatê de dijiyan bi projeyê tunebû. Bi projeyê avhewaya herêmê jî guherî û ne cotkar dikarin ji zêviyên xwe hilberînê wekberê bigirin, ne jî fêkî wekberê çêdibin. Beriya projeyê GAPê li Rihayê kesên erdê wan yê çandiniyê tunebûn ji sedî heftê bûn. Lê niha bi projeyê GAPê ev bû ji sedî not. Li Amedê jî ev rêje berê ji sedî 6 bû, niha jî sedî 8 derbas kiriye. Bi projeyê GAPê cihên antîk yên wek Heskêf, Zegwama, Samosat jî di nav de bi tevahî 508 berhemên antîk dibin avê de hatin hêştin. Di encamê de projeyê GAPê ne ji bo pêşxistina herêmê hatiye avakirin. Wekî ku me got, projeyê GAPê di çandinî û sevalkariya gelê herêmê bi taybetî jî yên gelê Kurd de pêşketinê neyînî pêkanî.